Belê temaşevan hêja ev e cara dua me par sal û niha Tirkiye gelek dijwarî jêrxana Rojavayê Kurdistanê dike amanc ew jî bi sedema hêrişên PKK li Enqere ku ev e duem hêrişa PKK li Enqere hatiye encamdan bi sedema vê êrişê Tirkiyeyê kerba xwe li Rojavayê Kurdistanê vedike jêrxanê hema bêje wêran kiriye. Birêz Ramî Ebdurrehman Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan e ew ji Coventry li Brîtanya gel me. Birêz Ramî Ebdurrehman dema te baş be. Îdîyeke em ji rêja qurbaniyan dest pê dikin. Hesedê dibêje heta niha bi sedema hêrişên dawiyê 40 kes hatine kuştin. 14 kes hatine kuştin, 40 birîndar bûne. Zanyariyên meydanî li cem we çi hene gelo? Silav ji bo we. Em ê behsa qurbaniyan bikin sivîl ku 65 kuştî û birîndar hene. Bi rastî divê divê ji Til Rifetê heta ku heta dê Dêrikê li bakurê rojhilatê Sûriyê ew dirêjaya 500 kîlometr bi rastî niha Tirkiye berdewam van deveran êrîş dikin. Ev qurbanî jî li gelek deveran ez behsa sivîlan dikim ez behsa tenê sivîlan dikim armanckirina armanckirina vê xelkê armanckirina vê xelkê ji aliyê Tirkiyê ve wek hûn dizanin ev ya dagîrkeriya Tirkiyê li ser erda Sûriyê. Wele birêz Ramî êdî bêguman Tirkiye vê carê jêrxana aboriya Rojavayê Kurdistanê dike amanc. Ew jî dibêje bi sedema wê tolvekirinê ew hêrişa ku bo ser navendeke pîşesaziya asmanî li Enqera hatibû encamdan. Gelo mebesta Tirkiyê bi dîtnawe ku hûn rewşa Sûriyê ji nêzîk ve dişopînin çi ye li van hêrişan? Belê tola xwe tola xwe ji van çekdaran hiltîne bi rastî lê çima çima van ji çima jêrxaneya aborî dike armanc wek dizanin wêstgeh wêstgehên elektrîkê yên petrolê navendên tenduristiyê xalên tenduristî armanca Tirkiye ya sereke ew e ku ku xelk koçber bibin, xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê li wê de nemînin bi rastî, Kurd li Kurd ji van deveran koçber bibin wekû çawa li Efrînê û Serêkanî ev tişta kirîn, bi rastî ev e ya jenosayde li dijî Kurdan li wê deverê. Kurd ne ne girêdayî mesela PKK yan pirsa PKK ye bi rastî. Evena ji hevdu cuda ne. Ez karim bêjim pirs ew e ku fişar li ser xelkê me yê Kurd li wê de heye bi aliyê dirûnan û topbarankirin heta ku Kurd koçber bibin ji deverên xwe. Her wiha tenê herî kêm Kurd ku di metirsiyê de bijîn bi rastî ku jiyana wan di xeterê de be di metirsiyê de be welatiyên pileya çarem bijîn ne duwem bijîn ji ber ku hûn zanin Tirkiye dijminatiya wê ne tenê ne li gel PKK ye, dijminatiyê wê li her gel Kurdekî ye li ser vê erdê ku di wê baweriyê de ku di ku di baweriya wê de ku di pêşerojê de wê evana tevlî PKK bibin. Belê ji xwe tu zanî jî mijara şerkirinê yasa û rêsayên xwe hene. Yanî gel û armanckirina jêrxana sivîl ya Rojavayê Kurdistanê bi vî awayê berfireh. Gelo çima Emrîka hebûna wê li wir heye bêdeng e? Çima Rûsye bêdeng e? Çima Guterres bêdeng e? Weke wezîrê derve yê Îsraîlê dibêje Guterres yanî hîç daxuyaniyeke Neteweyên Hevgirtî sebaretî vê rewşa teshîda ser erdê nîne. Ji ber ku ber ku tu pişta Kurdan nîne bi rastî wek hûn da niha li Efrînê niha li Efrînê hûn dizanin pê ku hin hin alî hene li Efrînê bi rastî kêfa wan tê. Ew aliyê çekdar kêfa wan tê dema ku Tirkiyê Kurdan dike armanc. Heta niha tiştek ji bo Kurdên Bakurê Rojhilatê Sûriyê nekirine. Wek hûn dizanin tişt cihê pêkenînî ye ku Erdogan Erdogan li ser li ser Xezzayê digiriya, li ser Libnanê digiriya lê niha bi beramberî Kurdan jî wek hûn dizanin bi awayekî sîstematîk li dijî Kurdan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê Êrîşî wan dike, topbaran dike, bombebaran dike, xelk ji Efrînê koçber kirin, bi sedhezaran xelk ji Efrînê koçber kirine. Erdogan divê ê herî dawî be ku behsa mirovatiyê bike, wek ew dibêje Îsraîl çi dike li Xezzayê, li. li Lubnanê. Divê Erdogan vê yekê neke bi rastî. Erdogan beramber wê yekê bêhtir jî dike bi rastî. Dema ku Erdogan dibêje Bakurê Rojhilatê Sûriyê dê bibe Îsraîleke duwem, ez wekû Ramî Ebdurehman dibêjim ku ew ê ku sîxuriyê ji Îsraîlê dikin ne Kurd in, ew ê ku li Efrînê ne, ew ê bi ser Tirkiyê ve ne, ewana sîxuriyê ji Îsraîlê dikin. Ew dixwazin ku Îsraîl xaka Sûriyê bike armanc. Ew grûpên çekdar in ku Tirkiye piştevaniya wan dike li Efrînê. Belê birêz Ramî, duh jî ki hal vê saetê çavdêrekê siyasî li Qamişlo digel min bû. Ewî got, eger Emrîka û Rûsya û aliyên din yên bi bandorên Sûriyê gulûpa kesek vênexistiba qet Tirkiye bi vî awayî hêriş nedikir û hevdem Rêveberiya Xweser Hesedê jî daxwaza parastineke esmanî dike. Tu vê çawa dibînî gelo fiilen dê pêk were tiştekê wisa? Ez li gel wî me sedî û nîşaneya wê yekê ku rejîma rejîma Sûriyê ew ê ku bi ser rejîmê ve ne dibêjin tu pêwendiya me li gel vê nîne. Ew dibêjin di navbera Kurdên cudaxwaz û Tirkiyê ne. Ew kêfxweş in ew ê ser rejîmê ve bi rastî. Ev tişta ku Tirkiye tîne ser xelkê gelê Kurd bi rastî Belê ez li gel wî me bi rastî heger Amerîka xwestiba wê karîba nehiştiba ku ev terora Tirkiyê derheqê xelkê Bakurê Sûriyê dike rawestanda. Bi rastî wek hûn dizanin ev armanckirin tenê ji bo Kurdan e û dixwaze Tirkiye dixwaze di navbera Ereb û Kurdan jî Belê pirseke min ya dî tu zanî jî civata ewlekariyê heye. Bêguman nûnerê Neteweyên Hevgirtê ye Gêr Pedersen taybet bo rewşa Sûriyê. Civaka nêvdewletî rewşa Sûriyê ji nêzîk ve dişopîne. Gelo çima civata ewlekariyê Neteweyên Hevgirtî, sekreterê Neteweyên Hevgirtî Gêr Pedersen sebaretî vê rewşê bêdeng in? Ji ber ku bi rastî dirûn e, dirûn e derewa jî dikin bi rastî. Ew era ne girêdayî mafê mirovin e. Colanî, Colanî wekû terorîstekî li ser asta cîhanê hatiye naskirin. Dema dema ku li wê de li Idlibê topbaran heye, bombebaran heye diaxivin. Lê dema li bakurê rojhilatê Sûriyê ew deverên jêr destê de dide ev yek tê kirin bi rastî kesek naaxivin. Gelo ka ev ne dirûtî ye bi rastî? Rûsya jî niha hinek dever di jêr destî wê de ne. Lê behsa behsa wê wan tawanê ku Tirkiye derheqê vê xelkê de dike bi rastî naaxive. Ne tenê Kurd li dijî Ereban jî tê kirin ev yekê ye. Ez karim bêjim ne ne netewên yekgirtî, ez karim bêjim loma me divê ji wan ji wan dam û dezgehên mafperwer ew ê ku Sûrî ne û raportên nebaş û raportên nerast didine neteweyên yekgirtî bi rastî. Di beramberê de jî Tawanên Ebû Emşa, wan grûpên çekdar wê Colanî vedişêrin. Ev ev rêxistinên ev rêxistinên xwe bi nav dikin mafperwer li nava Sûriyê kanî raportê wan raportê wan hemû jî sexte ne bi rastî. Ew ê ku ew ê ku ew ê ku rûbirûbûna DAIŞ'ê kiriye gelo terorîst e? Belê, li dawiyê em ê vê bipirsîn, Birêz Ramî, careke din Erdogan di dawî daxuyaniya xwe de weke gefê li bakurê rojhilata Sûriyê dixwe, dîsan ew weke dibêje tîror li wêrê gefê li me dixwe. Gelo mumkîn e di vî serûbendî de di van guhartinan de hêrişeke Tirkiyê ya pejayî cardin bo ser bakurê rojhilata Sûriyê pêk were? Belê belê ez karim bêjim her tişt li gel Erdogan tê kirin bi rastî. Erdogan wext dema ku di diriya diriya Tirkiyeyê re ew terorîst derbasî nava Sûriyê kirin. Piştre dibêje min rûbirûbûna terorê kiriye. Wek hûn dizanin Serokkomarê Tirkiyê di vê yekê de durûtiyê dike. Ew dibêje ew dibêje ez aştiyê dixwazim lê di beramber de ne ev yeke bi rastî ew şer dixwaze. Welê birêz Ramî Abdurrahman, Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji Coventry li Brîtanya gel me bû. Gelekî spas.